Ferhan Hec Îsa Hevserokê Encûmena Cîbicîkar a Kobanê ji Kobanê li gel min e. Kak Ferhan bi xêr hatî. Îro we Spas dikim. Serçavê min. Îro we pêşwaziya şandekê kir ji Helebê hat. Armanca sereke ya wê şandê tenê gotûbêjkirin bûn yanî doh bû. Tenê gotûbêjkirin bû yan jî bi rastî hinek pirsgirêkên cidî di navbera we û Helebê de hene hûn dixwazin çareser bikin. Dubare silav û rêz kek Dilbixwîn. Erê rast e duh bû ne hîro bû. Duh bû erê. Xwedê mijara sereke ew bû çandinî bû. Mûsima li pêş me bû. Rewşa cotyar û muzar'ê me bûn. Me behsa wê kir di a xalên herî girîng de yanî. Em çawa kanibin vê mûsimê derbas kin ji ber ku hîna îndîmac e, entegrasyon e, rêbazê ku tê de dawî bibin hîna wext cê re gerek e. Yanî îndîmac bi rastî gavê wê têne meşandin lê ema hinekî ew e sist e. Mixabin. Lihevkirin ji bo vê bû ku em karibin çawa vê mûsimê derbas bikin di heman wextê de hinek alîkarî ji bo cotyarên me hewcedar in. Mada mehrûqatê ya mazotê ji ber ku avdana dawî bereket vêrsin ji Xwedê Teala baran pir bû îsal îhtiyacî Kobanî Di rewşê ku tê re derbas bûyî bi mazotê pir nebû yanî ber ku peydakirina wê jî gelek pirsgirêkê wê hebûn ez naxwazim vegirim çîrokê piştî 29 yekan yanî ew şer rawestandin hinekî astengiyên gelekî giran hebûn di piştî şer rawestandinê de lê ema rastî dayîn standina me bi şanda Helebê re û di heman wextê de cîgîrê wezareta ya zîraetê bi rengekî cidî bû. Di heman wextê de mesela îndîmacê hate nîqaşkirin yanî entegrasyonê ku çawa karibin sazî ku 15 sal in li ser nigê xwe ne li vir kar û xebatê xwe dikin ev saziyana yanî lihevkirina îndîmacê bi saziyên yê dewletê de werin girêdan û serweriya dewletê were xewnandin û Kobanî wek mentiqake Kurdî bi rengekî cidî li ber çavan re were derbaskirin, di heman wextê de taybetmendiyên wê yê ku di rêkeftina 29 yekan de a di 18 yekan de hatî tekezkirin, Kobanî hatiye bi nav kirin. Em di wan xalan de jî hinek nîqaşê me di wir re derbas bû. Bawer dikim nîqaş bi rengekî erênî bû. Nakokiyên we çi ne kek Ferhan? Mesela nakokiyên we nakokiyên we û Şamê çi ne? Di derbarê întegrasyonê de hûn li ser çi li hev nakin? Wellahî birêz entegrasyon ew e yanî tiştê ku em dixwazin wek rêveberiya xweser. Em li vê derê terefekî ji terefê entegrasyonê gerek îrada rêveberiya xweser di ber çavan re bê derbaskirin yek dirî wê re îrada miletê Kurd li vir were ber çavan re derbaskirin. Yanî kesayetên ku dikê li Kobanî kar û xebatê xwe bikin gerek nêrînên gelê Kobanî tê de hebe, nêrînên rêveberiya xweser tê de hebe, nêrînên partiyên siyasî li vir tê de hebe, nêrînên kesayetên nazdar ê ku di hundir Kobanê de di tarîfkirinê kesayetên ku dixwazin xizmeta Kobanî kin, çi di alî mudîr mentiqa de, çi di alî yanî saziyên din e ku wê entegrasyon li ser wê were çêkirin, ev ya Heya niha hinekî pirsgirêk di vir de ye. Em dixwazin va mesela bi rengekî şefaf, bi rengekî zelal îrada xelkê me li vê derê li ber çavan re bê derbaskirin û kesayetên ku vî karî bi rê ve bibin, em di hundir hevkirinê re derbas kin, ne tenê werin pêşniyarkirin û werin ferzkirin li Helebê an Şamê an deverine din. Ev ya ji bo me bi rastî astengî ye. Em êdî dixwazin ji wê hişmendiya berê ku li Kobanî tu xwe yek ji zarwê Kobanî ye, digot mudîr mentiqa nizam ji ku ye, emîr şu'be nizam ji ku ye. Yanî ev mesela ev çîroka careke din di şexsî hikûmeta neh de em naxwazin dubare bibe. Li vê derê li ser rûyê erdê di heman wextê de hinek nêrînê me jî di nav gel de hene. Em dixwazin gel jî teve van nêrîna bikin. Komcivînek berî demekê hate çêkirinê partiyên siyasî. Gelek partiyên siyasî ev nabê her kes lê gelek partiyên siyasî tê de civîn û hinek însanên serbixwe jî tê de civîn da ku kanibin nêrînên xwe di kesayetên ku xizmetkarî ji bo xelkê Kobanî ji bo herêma Kobanî nêrînên xwe bidin û însanê herî guncav herî erênî di hundir kar û xebatên ji bo xizmetkarî di Kobanî de jî xwe. Baş e. Yanî hikûmet dema ku postan destnîşan dike nerîna we nastîne? Weke rêveberiya xwe. Bi xwedê nêrîneke şermokî ye mamosta Dilbixwîn. Nêrîneke ne rêzê rengî ku tê xwestin yanî ev Nêrîn me ji bo wan diyar kiriye. Li hundir axaftinê me û wan de di hîwarê de me ev mesela me zelal kiriye. Em di vê de şefaf in. Me gotiye em Rêveberiya Xweser û teve Hêzên Sûriya Demokratîk ceddî ne ji bo ku ev rêkeftina 29 yekan bi serî bibe. Êdî milet westiya ji şer û bevçûnan û çavsorî û gurkirin û tehdîd û û nizam rêbazên ku êdî gerek li şûn kevin, Sûriye nû gerek va pirsgirêkana derbas ke ku em kanibin bi hevdu re jiyaneke aram û azad di heman wextê de îrada xelkê Kurd di vir de were tekezkirin. Yanî gelek nêrînên erênî hene ji qîbelî hikûmeta Şamê de. Yanî qera mersûmê sêzdan tevî ku belkî têrê jî nake lê ema gavekî ber li pêş bû. Newroza ku li Şamê di qesra cumhurî de hatî çêkirin yanî wek ereb dibên lefte kerîme yanî Baş e, lê 86an de 86an de me şehîd dane ji bo Newrozê ji bo yanî ku tu Newrozê ehya bikî anha wek îdeke fermî resmî bi Kurdan tê nasîn û hinek xalên din di heman wextê de di alî ziman de di alî zanîngehê de di alî gelek Ez ê vê meseleyê pirsa ziman û zanîngehê ji te bikim. Kak Ferhan. Ez ê pirsa ziman û zanîngehê ji te bikim. Zanîngeha Kobanê heye. Bi hezaran xwendevan hene. Ev bêhtirî deh danzdeh sal in bi zimanê Kurdî dixwînin. Hikûmet dibêje heftane tenê du saet sê saet bin yan jî du sê ders bin. Hûn ê çawa bikin yanî? Zanîngehê û dibistanê hûn ê dev ji ziman û perwerdeyê bi zimanê Kurdî berdin yanî hûn ê çawa bikin? Na be ev ya ez bar dikim yanî êdî xelkê me miletê me yanî tehma zimanê dayikê dîtiye yanî sef ji yekê de heya giştî zanîngehê û bi sedan û bi hezaran jî ez kanim bibêjim êdî zanîngeh derbas kirine yanî. Ev ya şûnda venagere yani ev gav şûnda venagere. 15 sal ji kar û xebatên rêveberiya xweser ji vê re kiriye. Ev ya li erdê hatî tekez kirine hikûmeta veguhêz, hikûmeta Şamê gerek bi rengekî erînî vê li ber çavan re derbas ke. Ez bawer dikim pir pirsgirêkê wan ji bo vê tune ne. Tenê di alî fermiyetê de heya niha Baş e. yanî mecarê dayîn standinê ne. Baş e. Yanî gelek nîqaş hatin çêkirine ser astî bilind ku heta wê yanî bawernamê nameyê yê ku hatî standin çi di alî zanîngehê de çi di alî bekelorya de çi di alî sefê nihan de wê ew jî werin qebûlkirin lê heta niha bi rengekî fermî ev mesela diyar nebiye. Baş e, pirseke yanî em ê israr bikin li ser zimanê Kurdî, Gelekî li ser girîng e. seqafeta Kurdî, li ser hebûna Kurdî. Belê. Gelekî girîng e ku zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyê, zimanekî fermî li herêmên Kurdî û di destûrê de jî hebe. Kek Ferhan pirseke din girîng heye. Meselen ji ber çi heta niha Îbrahîm Mislim rêveberê herêma Kobanê nehatiye Kobanê, serdana Kobanê nekiriye? Wî nexwestiye yan jî we rê nedaye? No wallahi me nexwestî. We nexwestî. We çima nexwestiye kek Ferhan? We çima nexwestî? Ji ber ku ev ya nîqaş di orta yani ez naxwazim ser ragihandinê va meseleyê vî rengî ê ku di hundir guftugo û di hîwarê de pir bibin mijar lê ema me nîrinê xwe ji bo hikûmetê me daye ji bo parêzgeha Helebê me nîrinê xwe daye yanî. Yani Brahîm Mislim Yani wek şexsekî ez belkî wî însanî nas nakim. Yani ez nabêjim yani haşî pî serind ez vê meseleyê ber çavan re derbas nakim. Tenê îrada xelkê Kobanî temsîl nake. Baş e tiştekî din. Tenê îrada xelkê Kobanî temsîl nake. Na meselen yani mamosta Mihemed ji bo bajarê Kobanî hat diyar kirin Mihemed Mistefa te jî di rapora xwe de te bi nav kirî. Xortekî ji Kobanî ye. Yanî belkî tecrûbe kêm e, zêde ye. Yanî hinek xalên din têne nîqaşkirin lê ema kurê Kobanî ye. Lê Kek Ferxan. Kanibê xizmeta Kobanî kir. Kobanî de jiyan kiriye. Kobanî de mezin bûye. Êş û elemê ku xelkê Kobanî diyî yanî belkî ew ne nav her êşeyê de be lê ema li ber e yanî nav Kobanî de ye. Ji zarê Kobanî ye. Ji xelkê Kobanî ye. Ji xwendevanên ku Kobanî wê kanibin xizmeta Kobanî kin. Ev ya cuda ye ku yek li derve jiyan kirî û xelkê Kobanî nas nake û heta zimanê Kurdî jî nizane. Lê dibêje ez Kobanê me bû mîvanê min. Erê lê lê bû Rûdawê Kurdî jî nizane. Rast e bû mîvanê min got ji Kobanê me. Kek Ferhan tiştekî din. Niha hûn rêveberiya xweser in. Bi rastî ez dixwazim vê meselê baş fêm bikim. Bi kurtî ema. Hûn rêveberiya xweser in. Mesela tu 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 niha berpirsê Kobanê ji aliyê rêveberiya xweser ve. Lê mudîr mentiqeyekî din jî heye. Niha Kobanî wê kî îdare bike? Hûn ê îdare bikin weke rêveberiya xweser yan jî wê hikûmet îdare bike? Birêz na Kobanî tê îdarekirin e. Na Kobanî tê meşandin e. Rêveberiya xweser li ciyê xwe ye, li ser karê xwe ye, li ser xebata xwe ye. Rojane ev bajara xizmet jê re tê kirin. Rojane ev bajara ihtiyacê gel di hundir imkanî û derfetê dest me de em hewl didin ku em karin xizmeta gelê xwe kin. Yanî heya mudîr menteqêkî di hundir lihevkirinê de werê ciyê xwe li Kobanî bigire, ev sazî derbasî erkê wî dibe, wê kanibe bê hilweşandin, bê fek û terkîb wek bi erebî tê gotin. Sazî li ser ningê xwe teslîmî rêveberiya nû dibe da ku kanibe bîtir xizmetî vê herêmê ke bîtir xizmetê xelkê xwe ke. 15 sal in birêz 15 sal in hemû saziyê me êdî derbasî texesusê bûne êdî wextek derbas kirine kedek dane êmekek dane bajar li ser nigane yanî gelek ihtiyacî bajêr heye ku ev xebat nêrewestandin heta enternetîfê wê derdikeve bedîlê wê xwe bi cih dike xwe tekez dike û di heman wextê de jî bi rengekî rehet, bi rengekî ew her kes tê ser cî xwe rû dinê û em darin yanî wek rêveberiya xweser em vê muhimmê em vê xizmetkarî em teslîma wa dikin da ku kanibe bêtir xizmeta xelkê Kobanê. Gelekî spas û hêvî dikim Kobanê me her demê wisa weke her carê serbilind, pak, xweş û serkeftî bimîne. Zor zor spas. Ferhan Hec Îsa, Hevserokê Encûmena Cîbicîkar a Rêveberiya Xweser ji Kobanê.